Hunermend Mihemed Şêxo di nav gelek hunermendên di nav nifşê xwe de derket û nav û dengê wî li seranserî Kurdistanê belav bû. Gelo taybetmendiya muzîka wî çi bû ku hişt bi vî awayî bi vî awayî berfireh li nav Kurdan belav bibe? Çima piştî çend nifşan stran, muzîk û dengê wî tê guhdarîkirin û rêzek taybet jî jê re heye? Em van pirsan dêxin pêş hunermend Îbrahîm kurê Mihemed Şêxo yê rehmetî. Kek Îbrahîm gelkî spas ji bo demê we yanî me dixwest bizanin çima Mihemed Şêxo wesa navdar bû û heta niha jî di nav Kurdan de xweş diviye. Ser sera û gelek spas ji bo vexwendina we û hevpeyvîna we ya Dengê Amerîka. Nizanim ev pirsa ya bi rastî gerek ne tenê ji min bê kirin ji her kesê li Mihemed Şêxo guhdar dike û û meselen hezkirina xwe bidin xuyakirin wê bersiv bêtir li cem wan jî hebe. Lê ez dikarim jiyana Mihemed Şêxo tevgera wî ya hunerî bi biyografiya wî hinekî bi girê dim yanî jiyana wî wekî di yanî tişta naskirî Mihemed Şêxo zêdî 40 sala nekir. Jiyana wî hunerî em bêjin belkî 20 sal an kêmtir bû. Niha ger bijiya wê niha bêhtir bêhtir berhem bida. Lê dîsa ev ev ne têrê nake. Me got jiyana wî kin bû eger bijiya wê bêhtir berhem berhem bidana. Ev têrê nake. Mesele çi ye? Mesele ez karim mesele wilo bêjim. Muzîk nefesa wî bû. Û helwestî wî di peyvî wî de di peyvê wî de bûna û peyvê rojane, tevgera wî, diyalogî bi xelkê re. Ez vê yekê jî ji dûr naxînim ji mesela neqandina wî ji helbesta re, hilbijartina wî ji helbesta re. Li Rûlana mesela gava me li stranê Hemed Şêxo guhdar dike, tu dibîne girêdayî dozekê. Ew strêna girêdayî pirsekê ne. Û tişta di Mihemed Şêxo jî naskirî gi peyvê xwe û bi cî dikir. Yanî ne tenê axaftin bûn lê fiil bûn jî, kiryar bûn jî. Yanî meselen gava ji bo Kurda bistrê wê ne tenê stran bin, tevlî wan jî dibû, tevlî şoreşê bû. Tişta naskirî meselen gava gi wek penaber çû li Îranê zehmetkeşî dîtin jê re gotin çima tu dernakeve Ewropa. Got ez dernakevim heyanî gi miletê min li vir bê êşa min û kêfa min e. Tu bêjî girêdana kesayetiya wî û helwêstên wî jî bi hindê ve girêdane ku bi navdariya wî ve girêdane. Min dixwest ez wêna ji te bipirsim û bizanim kanê te çendê Li salên dimahî ez dizanim li wextî ew li Îranê bû, di pê re çend wext te bi xwe ew dît di pê re jiyayî? Tu zanî ez li Îranê ji dayik bûm lê sê salî em vegeriyan Qamişlê û heşt salî bavê min jiyana xwe ji dest da, bi rastî tiştek xweşik nayê bîra min, tiştê ku tên bîra min û xewnekê yî. Belê. Lê gava gel hunera wî guhdar dikim û ez dibihîzim bê jiyana wî çilo bû tu bike neke Îlem pevgirêdanek heye vê meselê de û ew ev pevgirêdana jî wek dikarê suretekî bide xuyakirin dibe bersiv ji gelek tiştan re. Tiştek dî jî ez dixwazim bêjim mesela Mihemed Şêxo êşa miletê Kurd tercumeyê êşa miletê Kurd dikir di hunerê di hunera xwe de wî gava biçûk bû jî zulmê qebûl nedikir. Û ew zulm li miletê Kurd dihat kirin, li wî jî dihat kirin. Yanî wî bi tişta ku Xwedê dayê dê muzîk wê bi bi vê muzîkê xiz xizmeta vê vê dozê. Baş e tu Belê. Kek Îbrahîm ez dizanim tu jî hunermendî û tu akademîstî li ser û wekû bêjin doktora te heye li ser muzîkê ew tiştê em dizanin û te bi xwe jî projeyek li ser projeyekî kar kiriye tê de stranên Babê xwe stranên Mihemed Şêxo bi awayek akademî nû dariştine. Tu dikarî li ser vêna ji me re hinekê behs bikî bi kurtî? Erê li ser asta. Nivîsandinê û karên zanîngehê û akademîk wek dibêjin. Mamosteyê min gava ku min kompozîsyon xwest ji bo diploma xwe wî ji min xwest ez li ser Ehmed Şêxo binivîsînim. Bi rastî hinekî bala min jî kişand. Min got çima? Got ji ber ku ev mirov bala min dikişîne. Min di 2016 de min diploma xwe li ser wî nivîsand yanî tu karibê navnîşan çilo wek hunera muzîka Mihemed Şêx û neteweya Kurd. Loma jî. Erê wekî di jî stranên Mihemed Şêx û min tev kirine note ev jî ne nuh e bi rastî ew jî apê min xwestibû û xwişka Zeyneb Yaş wê jî xwestibû wê jî kitêbek hazir kiribû li ser Mihemed Şêx û xwestibû ke hemû note wî tê de hebin. Evaya herhal her tişt wek tê hazir e. Wekî dî jî dixwazim spasiya wan kesa bikim ê wan jî ji hêla xwe de mesela Stranê Hemed Şêxo kiribûn note yanî tê bîran belkî berî sîh salî mamoste Şêrzad Umer li Bisqê dixîne yekî Kerem bik. Belê gelkî spas kek İbrahim. Mixabin wextê me gelkî nema çunku dawiya bernameyê de em dixwazin bêjin ku cihê hunermendê navdar û xweştivî di dilê Kurda de behişt be û em gelkî spasiya te dikin û destxweşî jî li te dikin li ser karê tu dikî wekû berdewamî li ser hunerê Mihemed Şêxo. Sax be. Mala we jî gelekî ave û spas. Bijît. Bijît.